Dema we bi xêr be temaşevan hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Mîvanê min mîvanekî hêja îro li stûdyoyê ye. Mîvanê min ji Kurdistana Sûriyê. Her çendî ew ji Kurdistana Sûriyê lê wî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê xebateke dûr û dirêj kiriye. Teqrîben 30, 40, 50 sal. Îcar Kak Umer Şêxmûs tu bi xêr hatî. Spas Kak Mehmûd. Kak Umer ez hema yekser em têkevin nav meselê. Tu ji ku derê yî? Tu kengî ji dayik bûyî? Tu ji kîjan malbatê yî? Ez bi xwe sala 1942 diya li Amûdê li dayik bûm. Bavê min diya min her du Kurd in. Malbata me malbatekî bi nav û deng e li Amûdê bi navê Malbata Şiwêş. Bavê min bi xwe gelekî çalak bû di nav Partiya Xweyîbûn de, her wiha di nav Kluba Ciwanên Kurd de di salên sihî de li Amûdê. Amûdê bi xwe bajarekî bi nav û deng e bi ruhê kurdîtiyê ji salên sihî de heta niha û gelek têkoşerên Kurdê Sûriya ji Amûdê bi esil ji Amûdê ne. Gelek ji têkoşerê Kurdistana Tirkiye jî ku paş şoreşa Şêx Seîd rû li Kurdistana Sûriya kirin di Amûdê re derbas bûn. Wek Qedrî Can, wek Osman Sebrî, wek Reşîdê Kurd, wek Cegerxwîn. Dûre malbata Bedirxaniya gelek cara dihatina Amûdê. Doktor Nafiz û Doktor Nureddîn Zaza ew jî dihatina Amûdê gelek cara. Meselen ji xortaniyê de dostaniyekî gelekî bi qewet di navbera bavê min Doktor Nureddîn Zaza de hebûye. Yanî ji ber wê ya min ji nêzîk ve ew nas dikir. Amûdê wek Diyarbekir û Silêmaniyê û Mehabadê bajarekî 99% Kurd e. Kurd û ronakbîrê Kurd jî xwe li wê derê yan ji wir derketine yan li wê derê pir hebûne. Îca tiştê ku gelekî balkêş e li Amûdê wek bajarekî biçûk e yanî ne wek Qamişlo û Efrînê mezin e lê wek Koy e wek Koy Senceqê li Kurdistana Iraqê wek Bokanê li Kurdistana Îranê ez nizanim li Kurdistana Bakur çi bajar welê ye. Cihê ronakbîrî û kurdîtiyê û xwendinê ye. Meselen nek her tenê ronakbîrê siyasî û ronakbînê çandî tê de zêde bûn, zanayê olî jî pir tê de hebûn. Ji ber wê em rê karê bêje ku bajarê Amûdê bajarekî ronakbîrî ye. Bajarekî xebata kurdîtiyê jî tê de bihêz e. Dûre xwendin, ji bo çi xwendin li Amûdê hewqasî li pêş e? Mesela tu bala xwe bidêyê ji salê 40 de Amûdê wê çaxê nêzîka 10,000 kes bû. Lê heşt mektebê destpêkê tê de hebûn. Du mektebê keçika û şeşê zaroka. Evana hinek jê ê hikûmetê bûn lê hinek jê ehlî bûn ji ber ku Ermenî û Suryaniya mektebê wan hebûn. Ji ber wê ya di bajarekî wilo biçûk de hewqasî xwendevanî tê de hebe tesîr li ser mesela ronakbîriyê dike. Dûre xebata kurdîtiyê dûre di rola zanayên olî gelekî pê diyar bû. Ji xeynî wê tu eger nuha lê binerî yanî merê nisbî lê binere Amûdê yek ji wan bajarê gelek kesê xwendina bilind tê de xilas kirine. Yanî bi hejmar merê digel her bajarekî dînî Kurdistanê muqayese bike ew kesê ku ji Amûdê doktora wan heye, bakaloryosyana wan heye, macistêra wan heye gelekî zêde ye. Dûre Amûdê rengekî dî jî pê xuya bû. Merê kare bêje ku çend çandek jî tê de hebû. Hinek file tê de dijiyan, hinek Ermenî tê de dijiyan. Ereb gelek kêm bûn. Ereb tenê karmendê dewlet. Tu file wexta dibêjî tu Asûrî Suryanî ya? Suryanî, Asûrî tê de tune bûn lê Suryanî bûn. Suryanî û Ermenî. Suryanî û Ermenî li Amûdê hebûn. Niha kêm tê de mane, gelekî kêm tê de mane. Lê di wextê xwe de teqrîben yek li ser sêyê bajêrê ji wan bû. Lê bi Kurdî dipeyivîn. Zimanê resmî yani zimanê bajêr Kurdî bû. Bajar zimanê bajêr Kurdî bû. Yani ha ta gelek karmendê Erebî ku dihatin li Amûdê dijiyan bi Kurdî dipeyivîn. Mecbûr dibûn ku bi Kurdî bipeyivin. Te mekteb li Amûdê xwend? Min mekteba destpêkê li Amûdê xwend, yanî pênc salê ewilî min li Amûdê xwend heta sala 54 e. Dûre wê demê li li Kurdistanê wek hemû perçeyê dinî Kurdistan mekteba ortê û mekteba bilind tune bû, yanî cimnazyum li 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 Kurdistanê tune bû. Mirê mecbûr bû rû li bajarê erebî dikir. Yanî wek Hisiça, Dêra Zorê, Helebê, Şamê. Ji ber vê ya ê min mal malbata me dewlemend e, malbatekî dewlemend e. Bavê min ez şandim kolejekî emrîkî Merê li wira yanî xwendin û razan û hemû tişt tê de hebû. Li ku? Li Helebê. Li Helebê. Ha. Li Helebê ew kolejeya tiştekî dîrokî ye. Li di wextê xwe de li 1830 li Urfa hatibû danan. Ji ji alî misyonerê Emrîkî û zanîngeha Emrîkî li Beyrûtê û Robert College a Îstanbulê û ew mekteb bi ji alî yek dezgeh hatibû damezrandin. Dûre ji di salê bîstan de hate hate Helebê ji Urfeyê. Ji Urfeyê ha anî Helebê. Belê. Te kolej xelas kir paşê li wir ê paşê te. Ez heta 61ê li wê kolejê bûm. Kolejê bû erê. Min xwendina xwe yî ortê û bilind li wir xelas kir. Erê. Dûre ez sala 62 ji Sûrî derketim çûme Îngilistanê. Îngilistanê. Baş wexta tu li Sûriyê bû em bêjin. Yanî kurdîtiya te çawa dest pê kir, tesîra kê li ser te hebû, tu nav kîjan partiya de wê demê te kar kir, nekir? Ê min bêguman yanî. Ya dewra Sûriye dibêjim, wexta hîn tu li Kurdistana Sûriyê bû, erê. Ê min behs kir ku bavê min însanekî çalak bû di tevgera kurdî de. Ewî min fêrî zimanê kurdî kir. Erê. Dûre Hatina van têkoşerê ku di gel da bûn, di xweybûn de û di Kluba Ciwana Kurdî de wek Mamosta Cegerxwîn, wek Osman Sebrî, wek Doktor Nûredîn Zaza, wek Bedirxan ya evana gişt de hatine mala me. Yanî ê min min tim behsa kurdîtiyê li malê dibihîst. Tiştekî dî jî ku dewrekî mezin di min de hişt. Doktor Nûredîn Zaza ku hate derve, Şerekî bi navûdengê Qedrîcan li ser Barzanî ku çû Sovyetê bi dengê xwe çêkiribû, plakek bi dengê xwe çêkiribû. Ew plak ji Swîsra ji bavê min re şandibû, li mala me bû. Me tim li malê guhdarî dikir. Yanî ez karim ji te re bêjim bi zarotî ez ser dengê Doktor Nûredîn Zaza û ew şehra Qedrîcan mezin bûme. Ev yek ya duduya gelek xort got me bi hev re dixwend. Erê. Me bi hev re dixwend giş jî ruhê kurdîtiyê li cem wan bihêz bû. Û partî git 57 de hate damezrandin. Partî Demokrat Partî Demokrata Kurdistana Sûriye. Sûriye, erê. Gi hate damezrandin stratejiyek wan hebû, stratejiyekî serketî bû. Gi gelek xorta bi alî xwe de bikişînin. Dûre gelek zarokê malbatên bi nav û deng jî anîne nav partiyê. Mesela li her herêmekî Kurdistana Sûriye gelek xort û kesên naskirî ji malbatên naskirî bi alî partiyê de kişandin. Yanî wek Kak Hemîd Derwêş, wek Kak Mecîd Haco, wek Nayîfê Paşê, wek Kak Kenanê Egîd yanî gelek ji malbatên naskirî ji Şamê, ji Helebê, ji Kurdaxê, ji Cezîrê xistibûn nav partiyê. Baş e, bi Partiya Demokratîk Kurdistan li Sûriyê kê damezrand wê wextê destpêkê de? Osman Sebrî û Nûreddîn Zaza wan bûn yan? Evaya li vir gelekî xweş e. Damezrandina partiyê li Sûriye û Tirkiye jî alîkî dîrokî ji meselê heye. Di nav Kurdê Sûriye bi xwe de tevgerek hebû bi navê Xwendevanê Kurd li nav Unîversîta yan Zanîngeha Şamê. Kak Hemîd Derwêş û hinek hevalê dî tê de kar dikirin. Mamosta Osman Sebrî jî hinek însanên niştimanperwer di taxa Kurda de li Şamê li hawîrdora xwe kom kiribûn. Evana hevdû dibînin, dest pê dikin, behs dikin ku çawa partiyekê li Sûriye Deynin. Paş ku Doktor Nûredîn Zaza jî ji Ewropa vegeriya di 57 de, êdî ev pirs germ bû. Ev pirs germ bû ku partiyek li. Li Sûrî bête danan. Lê rolekî din jî heye ku me rê ji bîra neke. Ez nuha tême ser wê ya. Sala 56 a. Hinek Kurdê Iraqê li Sûriya bûn. Penaber bûn, çalak bûn. Yan endamê Partiya Komünîstê Iraqê bûn yan endamê Partiya Demokratîk Kurdistana Iraqê bûn. Yek ji wan Mam Celal bû. Yek ji wan Doktor Kemal Fuad bû. Yek ji wan Ebdirehmanê Zebîhî bû ku di wextê xwe de sekreterê Komela JKF li Îranê bû. Doktor Îzedîn Mistefa Resûl bû. Cemal Nebez bû. Evane gişt li Sûriya kom bûbûn di sala 56 de ji ber ku ji destê hikûmeta Iraqê reviyabûn. Yan Mam Celal bi xwe çûbû Kongrê Gencên Cîhanî û nema karîbû vegere. Ewan li wir dest bi danûstandin kir digel têkoşerên Kurdê Sûriya de û ew îdê ji bo danîna partiyekê li Sûriya wek Partiya Demokratîk Kurdistana Iraqê ji teqrîben tesîra wan bû. Tesîra wan çêbû. Lê li vir tiştekî dî jî heye, dûr e min zanî ne wê çaxê. Eger tu di hêla dêrokî de binare, gelek cara xelk dibêje hêzê kurdî û ewana gelekî nakok in digel hev de. Lê bi rastî ne wele ye. So tu bala xwe bidê Partiya Hîwa xelkê xwe dişîne nav Komara Mehabadê. Li Komara Mehabadê paş ku JKF û Hizba Demokratîk Kurdistana Îranê tê dayîn, hinek kadrê xwe dişînin Kurdistana Iraqê û liqê wan li Silêmaniyê û li cihê din tê danîn. Tiştê ku ez agedar im nuha ez dizanim, Partiya Demokratîk Kurdistana Iraqê biryar da ku hinek kadroyê xwe bişîne Sûriya, bişîne Îranê, bişîne Tirkiya ji bo danana hinek partiyên Kurdî ku wek Partiya Demokratîk Kurdistana Iraqê be. Ji ber welê em binerin Kak Umer Debabe sala 59 tê Îstanbulê. Gelek ji têkoşerê Tirkiya dibîne berî ku partî li wir bê damezrandin û hinek ji wan bêne girtin. Li Sûriye jî wek min got ev van hevala rolekî welê lîst di danana partiyê de. Êdî paş ku partî hate damezrandin li Sûrî gelekî fireh bû. Û ez bi xwe di sala 58 de bûme endamê partiyê cara ewilî yanî emrê min wê çaxê 16 sal bû. Lê ez zû ketime nav tevgera xwendevaniya wan li Helebê û dûr ez bûme endamê komîta Xwendevanan li Helebê li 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 Sûriye. Belê. Tu qet hat girtin wê demê? Êma partî ji ber ku zû fireh bû û gelekî bi qewet bû di demekî kurt de. Ji ber ku xelk birçî bû ji bo xebat û têkoşîna Kurdistanê. Ya dî şoreş li şoreşa Iraqê rolekî Pozîtîv di vê meseleyê de lîst. Bi rastî paş ku hikûmeta padşahî ket û hikûmeta Kerîm Qasim hat û hinek mafê Kurdan nas kirin, ew jî tesîra wê hebû. Ême li Sûrî partî di dîtina min de şaşitiyekî dîrokî kir, parola xistina rejîma Ebdinasir bilind kir. Ji ber ku Partiya Komünîst Sûriya çi bikiraya partî jî eynî tişt dikir. Partiya Komünîst Sûriya ew parol bilind kir, partî jî ew parol bilind kir. Di encamê wê de di sala şêstî de em nêzîka 150 kadroyê serokitiyê yê partiyê em giş hatine girtin. Bi Doktor Nureddîn û Nureddîn Zaza û bi Kak Osman Sebrî û Reşîd Hemo lê Kak Hemîd Derwêş nehate girtin. Kak Hemîd Derwêş wê çaxê digel Mamosta Cegerxwîn çûbû Kurdistana Iraqê. Mamosta Cegerxwîn li wir ma lê Kak Hemîd Derwêş vegeriya û di dema zindanê de ew bi fi'lî bû sekreterê partiyê wê çaxê. Ez ê dîsa vegerim Amûdê. Te got min Nadiya Ciwanan çêkiribûn ne wa? Belê. Ew kî bûn ew ê ku Nadiya Ciwanan sala 37 de çêkiribûn, çi dikirin? Û wê demê Fransiz li wir bûn. Belê. Di dema Fransa de di sala 36 de ku tê bîra min hikûmeta Yekîtiya Niştimanî hebû. Erê. Di hikûmeta Yekîtiya Niştimanî de rejîmekî pêşverû bû. Lê Almanya Nazî û Îtalya Faşîst piştgiriya tevgera nasyonalîstî Ereba dikirin. Ji ber wê ya tevgerekî fireh ya gencên Erebê nasyonalîst. Wek kirasên qehweyî û kirasên reş yê faşîsta û yê naziya li Sûriya jî danan. Hemberî wê Fransa rê da ku tevgerekî ciwanên Kurd û Durzî û File û Elewî û Maronî li Lubnanê û li Sûriya bêne danan. Ev bi xwe bû zexmek ji bo Kurda gê ew jî klûbê ciwanan deynin. Vê firsendê bi kar bînin. Bi kar bînin. Di wir de zimanê Kurdî dihate xwendin. Her roj yanî wekû firqekî ku li Sûriya jê re dibêjin keşafa li Ewropa tevgera skawta jê re dibêjin. Marşê wan hebûn. Her roj ala Kurdistanê bilind dikirin. Li Amûdê. Li Amûdê di nav mektebê de, di nav di nav mingeha Kluba Ciwanan de û hinek ji marşên Mamosta Cegerxwîn ge hatine nivîsandin xisûsen ji bo wê klubê. Meselen Her ne pêş, her ne pêş di wê demê de hatiye nivîsandin. Li ser ala Kurdistanî kesk û sor û zer e, nîşana sefer e. Ew jî ji bo wê hatiye. Yanî hemû roj bi van marşa ala Kurdistanê dihate bilindkirin. Îcar ew ew klubana li Qamişlo hebûn, li Amûdê hebû, li li Helebê hebû, li Kurdaxê hebû, li Şamê hebû. Û û wekû kesê yekemîn ku rolekî mezin di wan de dilîst Doktor Nûredîn Zaza bû. Doktor Nûredîn Dûre dersê kurdî jî didane wan. Ya Amûdê bavê min serokê wê bû. Belê. Belê. Baş e dîsa em li Amûdê xwe piştre ew Nadiye hat girtin texmîn dikim mesela. Di 41 de. 41 de mesela Fransiza û îdî Tirkiye û çi bû nizanim îdî. Di 41 de ji ber ku hikûmeta Fransa ya National Front li li Sûriya ji dest çû, hikûmetekî ser bi hikûmeta Fîşî Hate ser kar, ser bi Almanya Nazî bû. Erê. De Gaulle di wextê xwe de hekimê Sûriya û Lubnanê bû lê de Gaulle dûre dev jê berda û bû serokê hêzê beringarî Fransa li Îngilistanê û dûre belê. Îca wê çaxê di 41 de hate girtin lê li 41 li li Lubnanê radyekî kurdî vekir Fransawiya. Fransiya vekir. Belê. Û rê dan ku govara Ronahî derkeve. Gi gi rehmetiyê Doktor Kamran Bedirxan Kamran Bedirxan çê dikire. Baş e em dîsa em li Amûdê ne. Bûyera sînema Amûdê tê bîra te? Tu yan tu wextê li Helebê bû? Ez wê çaxê li Helebê bûm. Em hîn dixwend. Sala 59 bû. Erê. Payîza 59 bû lê yanî ez bi xwe gelekî pê muteesir bûm ji ber ku pênc ji pismamê min tê de şewitîn. Û malek li Amûdê nebû ku kesekî wan neyê şewitandin di sînema de. Sînema bi xwe Ji bo piştgiriya şoreşa Elcezayirê bû, mamosteyê mektebê zaro mecbûr kiribûn ku biçin. Sînema bi xwe cihê 150 kesî têda bû lê 500 zaro têda kom kiribûn û gi hat gi agir dest pê kir riya derçûna zaroka têda tune bû û tenê yek derî hebû lê di wir de Gelek ji wan zaroka bi dûkela agir bi xwe mirin di rastî de û ew qaremanê bi nav û deng Mihemedê Seîd Axayê Deqorî paş ku gelek zarok rizgar kirin ew jî digel wan de şehîd bû. Lê du tişt hene ku balkêş in di vê meseleyê de. Yek jê hikûmetê lêkolînekî cidî paş xwe ya nekir. Gi ev agir çawa bû, kê berpirsiyar e, çima welê bi serê hat, ew yek. Ya didiya, hikûmet tirsiya ku mimkin e serhildanek li Kurdistanê çêbibe. Ji ber vê ya hinek hêzê candirme û polîs li kom kirin li hawîrdora Amûdê. Ji ber wê ya gelek kes dibêje ev aya plankirîn bû lê ez bi xwe ne di wê baweriyê de me got. Tesadufî çêbûye. Got ew. Baş e piştî tu te kolej qedand û tu derket derveyî welat tu çû Îngilistanê. Te li Îngilistanê çi kir? Te çi dikir? Ge ez hatime derve ez demekê li Almanya bûm berî ku ez biçime berî ku ez biçime Îngilistanê çend mehekî li Almanya bûm. Li wir partî Doktor Nureddîn Zaza namek da min ji bo Doktor Kemal Fuad. Serokê Rêxistina Partiya Demokratîk Kurdistana Iraqê bû li dervê welat. Rêkeftinek hebû di navbera Partiya Kurdistana Îran û Sûriye û Iraqê de ku endamê wan hatine dervê welat wê di yek rêxistinê de bi hev re kar bikin. Êdî min li wir ez bûme endamê Komela Xwendevanê Kurd li dervey welat û her wiha endamê rêxistina partiyê li dervey welat. Wek sal kîjan sal e teqrîben? 62 ya. 62. Ha. Wek min behs kir ez di roja 20 saliya xwe de ji Sûriya derketim. Erê. Yanî heftê meha di dua sala 62 bû. Dûre ez payîzî çûme Engilistanê. Min li wir êdî li unîversîteyê xwend û ez çalak bûm di nav Komela Xwendevanê Kurd de û di nav rêxistinê partiyê de wan salê ku ez li wira bûm. Komela Xwendevanê Kurd kî hebû nav mesela bi we re ê ku we re kar dikirin wek nav? Komela Xwendevanê Kurd. Yan jî xwendekarên Kurd. Belê. Sala 56 de li Wiesbaden li Almanya hate damezrandin. Îdê di destpêka xwe de ya Doktor Nureddîn Zaza bû. Ji ber ku Doktor Nureddîn di dema xwe de ku li Swîsra dixwend, digel Doktor Qasimlû û gelek têkoşerên din î Kurd li derveyê welat, dema salekê Komela Xwendevanê Kurd damezrandin û govarek li Parîsê belav dikirin. Lê paş salekê nema. Lê dûre 17 xwendkarê dinî Kurd yê ku niha navê wan diyar e û rolekî mezin lîst di damezrandina komelê de Doktor Esmet Şerîf Vanlî bû. Doktor na rehmetiyê Selah Se'dullah bû. Kak Tehsîn Hewramî bû. Seîd Se'dî Dizeyî bû. Doktor Wurya Rewendizî bû. Û hinek Kemal Kemal Fuat jî hebû bare na. Kemal Fuat sala paş wê hat. Di 57 de hat. Lê ji wan hevalê ku niha nemane maalesef yek ji wan Dara Tewfîq bû. Dara Tewfîq erê. Şewket Eqrawî bû. Û du sê hevalê Kurdê Sûriya bûn, yekî ji ziwa bizam navê Resûl Zemçî bû. Evana Komela Xwendevanê Kurd damezrandin û dûre Komela Xwendevanê Kurd gelekî bi qewet bû. Ji ber ku Kurd ji hemû perçeyê Kurdistan tê de kar dikirin. Ya din Komkirina Kurda ji her çar parçeyê Kurdistanê rolekî gelekî baş dilîst. Ji bo hevdû naskirin, fêdekirin ji ji ezmûn û tecrûba hevdû, naskirina rewşa Kurda li her parçeyê Kurdistanê. Digel ku hejmara Kurda ji Kurdistana Tirkiye kêm bû, lê sê çar heval hebûn ku Em pir bi dû wan de digeriyan bi rastî û me tim jî stipendiyum ji wan re peyda dikir ji bo ku karibin bixwînin. Komela Xwendevanê Kurd bibû wek sefaretxana tevgera gelê Kurd li hemû perçeyê Kurdistanê. Ji ber welê gelekî çalak bû. Tiştê ku alî kir jî kir ku bihêz bibe xisûsan paş 59. Hikûmeta Ebdulkerîm Qasim her sal nêzîka 2500 xwendevan dişand dervey welat, welatê Ewropa Rojhilat, Rojava û Amerîka. Di nav van 2500î de tim nêzîka 250 heta 300 xwendevanê Kurd bûn. Yanî ev bi xwe pir alîkarî kir ku lê destpêkirina şoreşa 61an jî ew bi xwe fakterekî gelekî bihêz bû ku çalakiya xwendekarên Kurd gelekî zêdetir bû ji bo alîkarî û piştgiriya şoreşê li Kurdistana Iraqê. Baş e, komela we, em bêjin we wexta ku dema ku tu tê de bû, weşanek we hebû, kovarek tiştek we derdixist? Du sê weşanê me hebûn, ji xeynî ji xeynî belavoka Erê. Govarekî bi îngilîzî derdiket bi navê Kurdistan. Kurdistan, erê. Di destpêkê de Selah Se'dullah sernivîskarê wê bû, dûre Tehsîn Hewramî, dûre Se'dî Dizeyî. Paş wê ya ez du sala sernivîskarê wê bûm, paş min jî hinek hevalê dî hatin. Heta 75 her derket. Ez wa bizanim 16 yan 17 hejmar jê derketin. Lê govarê Kurdî jî hebûn. Erê. Ji xeynî vê ya li her liqekî. Nemaze liqê Fransa û liqê Elmanya Rojava wan jî hinek govar bi Elmanî derdixistin yan bi Fransawî derdixistin. Eynî wê demê de Kamuran Bedirxan jî li Parîsê ye. Têkiliyê we hebû? Ew jî li. Belê, Kamuran Bedirxan gelekî rêzî wî, rêza wînî taybetî hebû. Gelek cara dihate kongrê Kongrê Komela Xwendevanên Kurd û dûra komîtek hebû li kêla Komela Xwendevanên Kurd li derveyê welat wek nwêneratiya Şoreşa Kurdistanê dikir. Bi navê Komîta Piştgiriya Mafên Gelê Kurd. Doktor Kamran bû, Esmet Şerîf Wanlî bû, Doktor Wiriya Rewendizî bû, Kemal Fuad bû, Se'dî Dizeyî bû, hinek têkoşerê din bûn. Evana rola wan hebû. Yanî ême bi xwe min Kamran, Doktor Kamran ji biçûkanî de nas dikir ji ber ku gelek care dihate mala me û rêzekî min î taybetî hebû. Yanî heta ku me ew didît min tim jê re digot apo. Yanî wek apekî min hesab jê re dikir. Li Îngiltereyê yan jî li Îngilistanê heta kengî tu ma? Ji 62ya heta 67 ez li bira bûm. Û te li unîversîteyê jî Belê, min min pêştir min ewilî li kolejê xwend û ez çûme zanîngehê. Min min danûstandinê navneteweyî li li Unîversîteya London xelas kir. Piştre te çi kir? Piştre tu ku de çû? Gava ku ez li Îngilistanê bûm, hikûmeta Sûriya pasporta min ji min standibû, cinsiya min jî ji min standibû. Aha, tu ji hemwelatiyê avêtin. Belê, ji hemwelatiya Sûriya min avêtin. Ez û çend kesek bûn, pênc şeş kesê din bûn ji ber meselê siyasî. Lê pasport wê çaxê ji bo pênc sala bûn. Yanî min 62ya pasport stand heta 67 hebû. Paş 67 ji me re dirêj nekirin, min bi xwe dirêj kir. Te bi xwe çawa dirêj kir? Yani Min bi destê xwe ez çûme konsolosxana Sûriye, ji min re dirêj nekirin, min her li ber çavê konsul min qelema wî jê stand, min bi xwe lê zêde kir, min pasporta xwe min bi xatir ji wan xwest. Ê wer qebûl dibe yani wiha dibe? Ji ber ku a wê çaxê tu zanî çi ye yek dêr bû. Mor û ewana jê re nedivan. Her yek dêr bû min rê dirêj dikir. Te li ber çavê konsolos te got vay dirêj dikir. Belê. Konsolos digel ku însanekî behsî bû lê însanekî ne xerab bû. Birê wî jî digel min de li kolêj bû. Xwest ku ji destê min derxîne lê min zû dev ji konsolosxaneyê berda. Dûra ez hatime Swêdê. Ez li ser rê bûm ku biçim Mosko li Mosko bixwînim lê ez dûre poşman bûm. Me hinek heval dîtin li Berlînê ku li Swêdê diman wek penaber. Yek ji wan Cemal Alemdar bû ew ê dî Kak Seîd Dizeyî rehmetî bû. Wana got tu çima nayê Swêdê? Êdî ez hatime Swêdê û li Swêdê min dawa penaberî kir. Ji ber ku pasporta min hîna hebû. Di meha di dua sala 68 de mafê penaberî dane min û me dest bi xwendina xwe kiribû li Zanîngeha Stockholmê. Li Swêdê te çi xwend te em bêjin te? Min di destpêkê de zanista siyasî xwend. Erê. Dûre min siyaseta navneteweyî xwend li ser di macistêr de. Û diktora jî dîsan her di siyaseta navneteweyî de bû. Û di wê demê de bêguman dîsan her di nav Komela Xwendevanê Kurd de min gelekî alîkarî dikir. Dizanî tiştek hebû ê min ji destpêkê de ruhekî Kurdistanî li ba min hebû. Min piştgiriya Tevgerên hemû perçên Kurdistanê dikir bê ferq û cawazî. Yanî min ne tenê ji bo Kurdê Sûriya kar dikir. Ji bo Kurdê Tirkiya, ji bo Kurdê Îranê, ji bo Kurdê Iraqê. Ji ber ku min xebat ji bo tevgera Kurdistanê û gelê Kurdistanê wek yek tevger nas dikir. Ji ber wê ya ji min re ferq nedikir. Li her ciyekî mesela li di sala 63 de Ku 23 têkoşerê Kurdistana Tirkiye hatine girtin, me çalakiyên gelekî fireh li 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 Îngilistanê kirin ji bo piştgiriya wan û alîkariya wan. Li mesela 67 ku ez li vira bûm, raperîna Mela Aware û Îsmaîl Şerîfzade li Kurdistana Îranê dest pê kir. Li vira me pir alîkariya wan kir. Dûre ji bo şoreşa Kurdistana Iraqê me pir alîkarî dikir. Lê min tim dev ji wê ya berneda ku ji ji xebata piştgiriya û alîkariya. Partî li Sûriya bikim. Lê bêguman nexweşî û nakokî û ji hev ji hevçûn û perçebûna partiyê li Sûriya însan hinekî sar dike. Baş e em ê em ê wa kurt kurt her nîjar piştre sal em bêjin 75 76 te têkilî bi Yekitiyê re dan yan berî wê bû? Piştre êdî em te nav Yekitiyê de dibin Yekitî YNK yan jî Yekitî Niştimanî Kurdistan. Ê min di sala 60 yanî 62 de danûstandina min bi hevalê Têkoşerê Kurdistana Iraqê re bi qewet bû ji ber ku min di nav tevgera partî de kar dikir û min piraniya wan nas dikirin. Yanî ew têkoşerê wek Mam Celal, Doktor Kemal Fuad, Mamosta Îbrahîm Ehmed, Doktor Mehmûd Elî Osman, Kak Samî Ebdurehman min piraniya wan nas dikirin, ji nêzîk ve ew nas dikirin. Bêguman gi şoreş nema li Kurdistana Iraqê sala 75 me bîr li tevgerekî nû dikir. Û bi rastî me biryar jî nedabû ya giring ew bû ku tevgerekî bihêz bêt yanî ji ber ku bêheviyekî mezin li cem gelê Kurd peyda bû paştemana şoreşê. Me ji ber wê ya Hinek ji wan têkoşerê ku berê di nav partî de bûn û hinek ji wan di fraksiyona Celal Talebanî û Îbrahîm Ehmed de bûn û hinek jî di nav partiya ku bi seroktiya Barzanî bû wek Nûrî Şawêz, Doktor Mehmûd hinek kesê dî. Danûstandin peyda bû ku em çi bikin. Çi bikin? Û bi rastî me biryar nedabû ku em li Kurdistana Iraqê dest bi xebatê bikin. Me digot yan li Kurdistana Tirkiyeyê yan li Kurdistana Îranê ji ber ku rewşa objektîv li wan her du perça gelekî baştir û musaîdtir bû. Û me danûstandin bi DDKD'ê re kir, bi bi Partiya Sosyalîst a bi hev re re kir, bi bi Partiya Kurdistana Îranê re kir ji bo ku em bizanin bê bernameyê wan çi ye. Yanî ême ew hevalê ku em li Berlînê civiyan û me biryar da ku em tiştekî dirust bikin, yekek ji wan xalê ku me behs kir ya wan nuqteyê ku me behs kir gerek em digel perçeyê din ê Kurdistan de xisûsen Tirkiye û Êran eger li wir Biryara ku welê hebe ku dest bi xebata çekdar û şoreşê bikin, ji dêvla ku em li Kurdistana Iraqê dest bikin, em ê hemû qeweta xwe têxin yekê ji wan perçe. Lê maalesef tiştê ku ji me re hate gotin ku niha bernameyekî welê li ba me nîne, ji ber wê ye. Êdî ew hinek hevala li Rojhilata Navîn bîr li tiştek kiribû bi navê Yekîtiya Niştimanî. Dûre me civînek li Berlînê kir nêzîka 22 kes tê de beşdar bûn, ez bi xwe yek ji wan bûm. Erê. Û ew bû ku desteya damezrandina Yekîtî Niştimanî hate damezrandin û ez bi xwe yek ji wan bûm di 75 de. Heta kengî em bêjin tu di nav de ma yanî yan jî tu aktîf tê de aktîf bû? Ez bêguman yanî ê min ez di destpêka Yekîtî de heta 86 ez di nav Yekîtî de mam. Û di 78 de ez çûme nav pêşmerge û nav şoreşê de bûm heta 81. Dû re ez hatime derve wek nwênerê nwênerê Yekîtiya Niştimanî bûm û berpirsyarê rêxistinê derveyê welat bûm. Lê di 86 de min îstîfa da û ez vegeriyam zanîngeha Stockholmê min dest bi kar kir. Dest bi karê xwe kir belê. Baş e ez wek em ê kurt kurt herin. Piştre tu li Swêdê Di komîteyên Kurda we ava kir qet komîteyên alîkariya ji bo Kurdistanê mesela em bêjin yek ji wan komîte ya Thomas Hammarberg hebû nizanim haya te jê heye. Bê guman yanî ne hewceye ku ez behs bikim ez li her ciyekî bûmaye min bi rengekî pir aktîv danistandin bi rojnamevana re kiriye bi rêxistinê bi rêxistinê siyasî re kiriye bi rêxistinê xwendevana re kiriye min nivîsandiye li ser pirsa Kurdî. Ez hatime Swêdê jî li vira gelek Kurd kêm bûn. Yanî ez bi xwe ku ez hatim penaberê siyasî şeş kes bûn berî min ez bi min bûne heft kes. Kî bûn ew? Selahaddîn Rastgeldî hebû. Selahaddîn Rastgeldî hebû, Cemal Elemdar bû, Seîd Dizeyî bû, Bedirxan Enter bû. Erê. Seîd Ebdurehman bû, Îbrahîm Mam Xidir bû. Memo Yetkîn bû. Û Memo Yetkîn bû. Dûre hejmarek. Kurdê Qonya wekû kontrakt karkerê kontrakt yanî em me biryar da ji ber ku Memo û ez em çep û marksî bûn em diçûn me di nav wan de bi hesab em ê wan rêkxin bînin nav xebat û tevgerê. Me çend salan jî di nav wan de kar kir. Lê li vir berî ku ez bêm komîtek hebû di 63 de hate damezrandin bi navê Svenska Kommittén för Kurderna. Yanî komîta komîta Swêdî ji bo alîkariya Kurda. Jinek navê Merta Hanson bû. Merta Hanson çîrokekî gelek xweş e, ez ji ber welê behs dikim. Di salê sihî de diplomatekî Kurd li Qahîre nas kiribû û gelekî hez ji hevdû kiribûn. Û evaya heta ku min jî her behs dikir. Merta Hanson mêrê wê gelekî dewlemend bû. Îcar li vir digel Olof G. Tandberg, digel Jan Nordlander ku niha balyozxaneyê Swêdê ye, digel Pierre Schori û digel hinek kesê din de ew komîte danîn ji bo alîkariya alîkariya merivanî ji bo Kurdistana Iraqê ji bo tevgera gelê Kurd û gelek derman û Derman û pere jî kom kirin ji wan re. Bi riya Xaça Sor û bi riya rêxistinên din ê însanî. Doktor Selahedîn Razgeldî ji 48 li vira bû. Wek xwendevanê tib hatibû vira û li vir ma. Û Doktor Selahedîn yekemîn kes bû ku nasîna wî yekî fireh Digel Swîdiya de hebû. Doktor bû û di nav tevgera Amnesty de gelekî çalak bû. Yanî ême bi xwe cara yekemîn ku min Doktor Razgeldî nas kir, ez xwendevan bûm li Îngilistanê. Min danûstandin bi wan re kir bi navê Komela Xwendevan û gihate Îngilistanê Me ew li wir dît, li mala Mamosta Tewfîq Wehbî me hevdu nas kir. Baş e ez ê ji ber ku wexta me Dûre, dûre. Yani dûre ge ew komîte nema. Yani di 75 de nema. Belê. Lê di salê notî de ge mesela Helepçe û katastrofa penaberê Kurdê Iraqê bû, li vir me danûstandinekî fireh kir ji bo ku danana komîtekî nû. Ha di wir de Thomas. Îca wê çaxê komîta Komîta Swêdî ji bo mafê gelê Kurd hate damezrandin. Ez bi xwe yek ji wan bûm. Thomas Hammarberg serokê wê bû û ji nwêner ji hemû partiyên siyasî Swêdî tê de hebûn. Û ew komîte dû re êdî organek dana bi navê Qendîl ji bo avakirinê li Kurdistana Iraqê û gelekî serketî bû. Baş e ez hinek navê din ji te pirsim. Ji ber ku wext jî kêm e ez ê we nav nav. Belkî niha temaşevan ecêb in lê Agatha Christie. Agatha Christie nêzîka salekê li Amûdê jiyaye. Belê. Mala wê jî li kêleka Kenîsa Ermeniya bû. Min bi xwe dîtiye. Min sala 2000ê ew xanî dît. Min berê nizanîbû ku. Erê. Agatha Christie mêrê wê arkeolog bû yanî şênewarnas bû. Belê. Demekê li nêzîkî Mûsilê kar kiribû, lê di salê sêhî de hatibû li Çaxirbazar lêkolîn dikir, lê mala wan li Amûdê bû. Mala wan li Amûdê bû û heta niha jî mala wê hatiye parastin. Pierre Rondo. Ya, îca hinek rojhilatnasê Fransawî. Erê. Misalan wek Roger Lescot. Roger Lescot. Pierre Rondo. Thomas Bois. Thomas Bois. Belê. Evana giş hatin li Sûriya kar kirin. Li Kurdaxê kar kirin, li Helebê kar kirin, li Şamê kar kirin lê hinek ji wan hatin li Cezîrê jî li min navê wan li malê bihîstiye yanî bi rastî ku hatina Amûdê û lêkolîn kirine. Erê. Ji Swîdiya yê ku hatiye Amûdê û li wira li ser zimanê Kurdî kar kiriye Profesor Stig Vikander li Uppsala. Yanî heta min cara yekemîn şi'rê Mamosta Cegerxwîn bi dengê Mamosta Cegerxwîn min li mala Stig Vikander bihîstî. Ko li Amûdê digel de rûniştiye gişt band kiribûn. Baş e îcar hinek navê din ez bêjim. Nayfê Paşê. Li di nav partiyê de wek min got Partiya Demokratîk Kurdistana Sûriya zarokê gelek malbatên bi navûdeng li Sûrî. Anîbûn nav rêzê partiyê. Yek ji wan Naîfê Paşê bû. Ê di dua Mecîdê Haco bû. Mecîdê Haco bû. Mesela li Amûdê Feyselê Hadî Axay de qorî û ez tê de bûm. Ji Dirbêsiyê hinek malbatiyê din bi nav û deng ji Kurdaxê herwiha ji Şamê herwiha. Yanî wek stratejiyekê ew kiribûn. Û min ew di zindanê de me hevdu nas kir. Yanî Mecîdê Haco û Naîfê Paşê bi rastî em di Me di zindanê de hevdu nas kir. Naîfê Paşê mezin bû bêguman pir bi emir. Na Naîfê biçûk. Ha tu Naîfê biçûk ez Naîfê Paşê. Na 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 ew bapîrê. Erê erê. Baş e Osman Sebrî. Osman Sebrî min di nav rêzê partî de di salê di salê 58 û 59 de ew nas kir. Ew berpirsyarê sekreterê partiyê bû, Doktor Nureddîn serokê wê bû. Doktor Nureddîn û Mamosta Osman Sebrî dersê Kurdî didane me. Dersê Kurdî didane me ji bo ku em fêr bibin bi Kurdî binivîsin û bixwînin. Qasimlo? Qasimlo cara yekemîn me ew nas kir sala şest û pênca li Prag bû. Ez wê çaxê endamê komîta Komîta Ewropa ya Komela Xwendevanê Kurd bûm. Li wira civîna me hebû û cara yekemîn min Doktor Qasimlû ji nêzîk ve nas kir li wir bû. Lê min navê wî berê bihîstibû. Di şest û sisiya de Mam Celal serdana Çekoslovakya û Moskow kir bi rengekî veşartî wek nuênerê şoreşê. Li wir Doktor Qasimlû kiribû wek nuênerê şoreşê. Wê çaxê navê wî Ebasê Enwerî bû. Û ji 65 a vir de êdî dostaniyekî gelekî nêzîk di navbera min û Doktor Qasimlû de peyda bû. Hate Swêdê di 69 de, di heftiyê de, di heftê siyan de û em pir nêzîk bûn. Yanî ew dostaniya ku di navbera min û rehmetiyê Doktor Şehîd Qasimlû de hebû wek ya di navbera min û Mam Celal de. Îsmet Şerîf Wanlî. Îsmet Şerîf her ji zû de min navê wî bihîstibû ji ber ku Kurdê Sûriya bû me gelekî şanazî pê dikir ku ku ronakbîrekî Kurdê wa heye û serokê Komela Xwendevanê Kurd e wana û gelek cara heta niha jî danûstandina me heye malesef me bihîstiye ku niha gelekî nexweş e. Hemreş Reşo. Hemreş Reşo saet me Almanya di 62 ya de. Di civînê Komela Xwendevanê Kurd li Almanya û di nav di nav rêxistina partî de ew jî endam bû. Me li wir hevdu nas kir û me gelekî danûstandin bi hevdu re dikir. Dûre ez demekê li Berlînê jiyam yanî havîna ez tim dihatim Berlînê ji bo çalakî û ana ew jî wê çaxê li wir hebû û heta van salê dawî de danûstandin di nav me de hebû. Em dostekî gelekî nêzîk bû. Demekê di ew govara Çiya de. Çiya û hêviya welat. Belê, di govara Çiya de gelek caran me hinek tişt bi kurmancî tê de dinivîsandin. Erê. Herçendî te behsa Cigerxwîn kir lê dîsa jî ez bêjim Cigerxwîn. Mamosta Cegerxwîn bêguman gelekî bi nav û deng bû di nav miletê Kurd de. Yanî ji xeynî şi'rê wî û rola wî û xebata wî û wana. Dûre wek min got di nav Kluba Ciwanê Amûdê de gelekî çalak bû û yanî em gelekî nêzîk bûn ji ber ku dostê bavê min bû jî. Lê gava ku ez li Swêdê bûm û Yekîtiya Niştimanî hate damezrandin, hevalê Yekîtî bi rastî name ji min re şandin gotin Mamosta Cigerxwîn rewşa wî gelek xirap e li Sûriye û em dixwazin tu alîkariya wî bikî. Ku tu go bê bê Swêdê li wira bibe penaber, min gelekî xwe êşand ku karibe bê vira. Hinek hevalê din jî bêguman nek tenê bi alîkariya min lê bi alîkariya gelek hevalê dî. Û malesef ez ne li vira bûm gava ku koça dawî kir ez wê çaxê li welêt bûm. Baş e ez ê Qedrîcan. Qedrîcan a îca Qedrîcan Ji xeynî ew şe'ra ku min ji te re got yanî ez ser deng ser şe'ra wî mezin bûme. Lê ew jî demekê karmendê dewletê bû li Amûdê û di serokê rektorê mektebekê bû li Amûdê. Dûre çûna Şamê li Şamê di wizareta perwerde de kar dikir û gelekî hatin û çûna wî û malbata wî Ji bo Amûdê hebû û yanî tê bîra min roja ku min dev ji Sûriya berda du sê kes hatine firokexane ji bo xatir digel me de. Yek jê Qedrî Can bû. Yek jê Fuadê Qedrî Beg bû, Fuadê Qedrî Begê Cemîl Paşa bû. Yek jê Îsmet Şahînê Bozan Paşa ba. Û bavê min wan nebûn. Kak Îsmet gelekî alî min kir ji ber ku dewleta Sûriya pasport nedida min ji ber ku ez hatibûm girtin. Lê ew hikûmeta Sûriya û Misir ji hevdû cihê bûn. Hikûmetekî nû hate ser kar. Ew bû endamê parlamento alîkariya min kir ku ez pasporta Sûrî bistînim bême derve. Baş hinek nav wiha zû zû. Ji mala Cemîl Paşa em bêjin Qedrî Beg hebû, Ekrem Beg hebû wê wextê nizam te dît nedît têkiliyê we hebûn? Qedrî Beg ji xwe yek ji wan kesê ku tesîr li min kir ku ez têkevim xebatê. Qedrî Beg gelek cara dihate mala me li Amûdê û tim jî behsa kurdîtiyê dikir. Û gelek xort li dora xwe kom dikirin. Gelekî tesîr li min kir bi rastî. Gotinê wî û rola wî û behsa xebata xwe di nav xwendevanê Kurd li Swîsra û dûre li Îstanbulê dikir. Dûra yanî tesîrekî wî pozîtîf hebû di wê meseleyê de. Mala Cemîl Paşa yê dî Min Ekrem Beg maalesef ji nêzîk ve nas nedikir lê dû re min nas kir. Ji zarwê Mihemed Beg min tenê Mistefa nas dikir ku dû re çû nav şorişê. Dû re tiştek heye ku Ê min nuha eger tu niha tê de bifikirî gelek ji xwe hê min di van malbatê bi nav û dengê têkoşer de zewicîne. Meselen xwişkekî min bûka Arif Ebas e. Arif Ebas begê ku ji Diyarbekirê. Di Dêrsimî Diyarbekirê ji wir hat erê. Belê. Jina Tacoye Tacoye rehmetiyê wî. Xwişkekî min bi Bi kur yekek ji newê Îbrahîm Paşayê Milî zewiciya. Yek ji wan bi malbata Miftiyê Qamişlo Zivingî. Belê Zivingî. Meleyê Zivingî. Belê. Û heta dawî yanî bi vî rengî gelek têkelî dêkeliyê van malbatê malbatê bi nav û deng û têkoşer û ewana nêzikbûnekî nek tenê mervantî belku hevaltî jî. Mala Eliyê Ûnis qet. Maalesef danûstandina me bi wan re tune bû. Baş e Hemze Begê Muksî hebû. Hemze Beg tenê min bi nav nas kiriye û bi xwendin. Doktor Nûredîn di bîreweriyê xwe de behsa wî dike. Kak Hemîd Derwêş pir behsa wî dike. Mamosteyê wî bûye dêm qey. Belê. Gelekî behsa wî dikin ki çend însanekî baş bûye, têkoşerekî baş bûye. Gelek ji wan têkoşerê bi nav û dengê ku ji Kurdistana Tirkiyê hatibûn Sûriye rolekî gelekî girîng lîstin ji bo pêşketina xebata Kurdîtiyê li Sûriye. Yek jî Memduh Selîm bû. Memduh Selîm a îca mesela Memduh Selîm ji te re behs kim. Gelek cara dihate behskirin. Bavê min got ku berî ku biçe rehmetî dixwest ku kitêbxana xwe bide wî. Kitêbxanekî wî nî gelekî dewlemend hebû. Lê dûre maalesef nebû û kitêbxane hinek Kurdê Urdinê kirîn û birin û nuha jî hinek jê hatiye Kurdistana Iraqê. Hinek jê li Erbîlê, hinek jê li Silêmaniyê. Baş e, wê wextê tu li Helebê bû nizanim haya te jê hebû lê Baytar Nûrî. Nûrî Dêrsimî. Doktor Nûrî Dêrsimî di hêla îdeolojî de me hez jê nedikir. Yanî ji ber ku me xwe gelekî çep dinas dikir. Lê mamostê me bû. Yanî gelek cara em wek xorta em diçûn me kitêba wî xwendibû. Û me diçû me ziyareta wî dikir, behsa tevgera Dêrsimê dikir, behsa şoreşê dikir, gelekî şîret li me dikirin. Yanî me gelekî rêzekî taybetî lê nerî. Lê tu zanî ji ber ku em gelek çep bûn, me digot va nasyonalîst e. Em niha poşman bûne lê lê wê demê wê lê bû. Lê ew jî rolekî gelekî mezin li ser me lîst. Em werin tarîxa nêzîk yek ji em bêjin şehîdê Kurdistanê ku di zindana Diyarbekirê de hat şehîdkirin Necmettin Büyükkaya. Têkiliya we qet pê re hebû? Ê min ez li Swêdê bûm. Wexta te. Sala 73 ku xwestin bêne vira ew hevalê Kurdê ku li Çekoslovakya bûn telefon ji min re vekirin gotin Kak Necmeddîn Kak Umer. Çetîn. Çetîn erê. Kak Zekî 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 nizanim baş navê wî ne duda nayê bîra min. Zekî Ateş ez wa bizanim tiştekî wê. Siz heye Zekî erê neyse. Dize û hinek hevalê dî êdî em çûne pêşiya wan me alîkariya wan kir gol vira bimîne. Dûre digel Şehîd Neco de danûstandinekî gelekî baş di navbera me de peyda bû û Yekîtiya Niştimanî hate damezrandin êdî rêkeftinek di navbera DDKD û Yekîtiya Niştimanî hebû. Rêkeftinekî hevkarî û alîkarî bû. Yekek ji wan kadroyê ku pir digel me de têkel bû Şehîd Neco bû. Dûre yanî heta ku partî jî biryar da ku danûstandina xwe digel Yekîtî de kêm bike, Neco her berdewam bû û dûre çê li welat yanî di bingehên Yekîtiya Niştimanî de sala 79 80 çê li derveyê welat dîsan danûstandina me gelek germ bû heta ku vegeriya Kurdistanê û şehîd bû. Yanî Şehîd Neco yekek ji wan dostê herî nêzîk e ku Zehmet e ku merê karibe rola wî ji bo tevgera Kurdistanê ji bîr bike bi rastî. Wexta me pirindik mayê ez ê dîsa vegerim Swêdê. Li heta demekê dîsa tu Swêdê ma û paşê tu çû Amerîkayê. Dengê Amerîkayê te kak. Ê min tebîetekî min heye ez tehmûl nakim li welatekî zêde bimînim. Eger tu bala xwe bidiyê gelek cara min cî guhertiye. Yanî heta Egnêta jina min dibêje Vê carê got em ji Amerîka vegeriyan, got ev heşt cara mala xwe datînin û xera dikin. Ji wilo zêdetir ez qebûl nakim, bes e, heşt car bes e. Ez li vir li zanîngehê bûm, Kak Umer Dizeyî got serokê Radya Kurdî bû li Washingtonê. Du sê cara telefon ji min re vekir, got me xweş e tu bêyî sernivîskarê radyo ji me re pêwîst e. Dûre ez du salê din xwe xanenişîn dikim, ez dixwazim got tu bibe serokê radyoyê. Bi min xweş bû. Êdî ez çûm ji 2001 heta 2007 min li wir kar kir. Ji heta 2005 ez sernivîskarê radyo bûm. Berî min Michael Şayat bû. Û dûra Kak Umer xwe xanenişîn kir ez bûm serokê Radya Kurdî. Û 2007 me biryar dabû ku ez biçim digel Mam Celal çend cara dawe li min kir ku ez herim digel da kar bikim wekû rawêjkar û ewana. Lê min nexwest, dû re min qebûl kir. Lê paş ku ez gihame Swêdê min ew agedar kir ku bi rastî min biryar daye ku ez xwe xanenişîn bikim û nuha min xwe xanenişîn kiriye, ez zêdetir dixwînim û bîreweriyê xwe dinivîsînim. Tu niha bîreweriyên xwe yên ji. Ji zarotî heta niha. Qet çap bûne yan hîn tu dinivîsî? Cildê ewil xilas bûye, niha di bin çap de ye û bi soranî ye lê em ê niha bikin kurmancî jî. Ya îngilîzî ez bi xwe dinivîsînim. Û biryar e êdî çunke berî wê wextê min tune bû yanî bi rastî gelek nivîsandinê min bi kurdî hene bi yanî bi kurmancî bi soranî bi îngilîzî bi swêdî hene qet wextê min nebûye ku ez wan kom bikim wek kitêbê belav bikim ne dûr e ez ez wê ya jî bikim. Omer tu bi çend zimanan zanî? Wela ne zêde ne yanî zimanê ku ez dizanim ji xeynî kurdî, erebî, Îngilîzî û Swêdî ez baş dizanim yanî her çar zimana baş dizanim. Farsiya min jî kêm e teqteq. Lê Kurdî her du diyalekta jî tu bi rehetî zanî. A ew jî sebebê wê heye. Dizanî ge ez hatime Îngilistanê ez tenê Kurdê kurmanc bûm di nav wan de. Hemû soran bûn. Hemû soran bûn. Gelekî jî bi min ne xweş bû ku ez bi erebî digel wan de peyivim. Ji ber wê ya min xwe mecbûr kir ez fêrî soranî bûm. Em ber bi dawiya bername xwe tên. Tu gotina dawî tu dixwazî çi bêjî ji bo hema ji bo hemû Kurda, ji bo gênca, ji bo em ê te berê xwe dayî miletê Kurd tu dixwazî çi bêjî? Yanî ez bi tebîet însanekî optimîst optimîst im yanî tim bi hêvî me. Lê me gelek tiştê xweş û nexweş di jiyanê de dîtine yanî Ne welê Hasan e Gomerê tim optimîst ba. Lê hêviya min bi rizgarbûna gelê Kurd heye û hêviya min nuha gelekî zêdetir jî bûye. Ji ber ku rewşa cîhanê hatiye guhertin. Mumkin e ne bi rengê dewletekî yekgirtî Kurdistanî be ku me tim xewn pê didît û me dixwest. Lê mumkin e bi rengekî be ku dewletên federalê Kurdî li van çar welata bêne danan. Û dûre danûstandinek di navbera wan de peyda bibe. Vaya mumkin e, mumkin e. Lê merê nikare di meselê siyasî de merê qet nikare bêje ê çi bibe û çi nebe. Di wextê xwe de em ji tiştekî tirsiyan. Em ditirsiyan ku miletê Kurd nemîne, zimanê wî nemîne, çanda wî nemîne ji ortê bê hilanîn wekû gelek miletê din ku welê bi ser wan de hatiye. Ew tirs nemaye. Ew tirs nemaye. Dûre hejmara miletê Kurd di wextê xwe de digotin 10 milyon e, nuha bi kêmanî 40 milyon însan e. Di Rojhilata Navîn de hişyar bûye, zimanê xwe gelekî pêş dixe, çanda xwe nas dike, şanazî bi kesayetî û nasnama xwe dike û gelekî xebat dike. Yanî ew xebata ku merê dibîne di nav Kurda de mumkin e giş ne baş be, mumkin e jî giş ne xerab be. Lê ya girîng ew e giraniya Kurda. Giraniya Kurda siyasî, beşerî yanî demografî, çandî di Rojhilata Navîn de îro hesabekî tên jê re tê kirin. Ji ber wê ye ez pir bi hêvî me. Yanî eger derfetekî dîrokî peyda bibe ne dûr e ku dewletekî Kurdî bête damezrandin. Strana herî pir tu jê hez dikî em ji te re dawiya bernama xwe de em ê deynin ser. Bi Xwedê gelek stran hene. Yanê soranî be, kurmancî be, kerhorî be, zazakî be ferq nake em kîjanê bixwazî. Ya di wextê xwe de yanî stranên folklorî kevn ê klasîkî gelekî bi dilê min bûn û heta niha jî gelekî ji wan dikim. Ev ê modern hinek ji wan xweş in lê ne giş. Hinek stranên Şivan pir bi dilê min in, hinek stranên Nasirê Rezazî pir bi dilê min in, hinek stranê Arif Cizrawî pir bi dilê min in, hinek Ciwanê Haco hinek stranê wî nû hene. Yanî ez nikarim bêjim bê 100% kîjan stran yan li Ermenistanê li Ermenistanê hinek stranê wanî folklorî hene ku di wextê xwe de li ser plakekî UNESCO belav bibûn gelek bi dilê min bûn. Lê stranê herî xweş ku pir diçe dilê min ew stranê klasîkî ku li ser bilûrê tên lîstin. Yê Nerîwanê. A yanî her yekek ji wan a ku tu hilbijêrî ez ê pir spasî te bikim. Berê temaşevanê ja bi daxwaza ku kak Umer Şebûs kiriye bi wê daxwazê bi wê stranê em bernama xwe bi dawî tînin. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Werî bê hekîm Hergê mêrî xwerê ser xwe ra dihevînî. Gidî besetê ser min ro bikî nodî de ya. Yar bikî nadî. De tu were melhemekê çêke birînê birîndarî mala ji bavê min re ji dûvê helika donî zeytê koka davê mircanê a bextê te da bi weş xerib de şîrê teyrê mazî ez xerib de şîrê teyrê mazî ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim mar halê dinya likê derê serê van pîreka. Herkê begem nekir ber destê xwe rê û qiror be. Ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim bixuse ê dest me bike qerqaşî nazî. Evdalim, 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 evdalim. A hekîmo bextê te da me birîndarê mala bavê min xeda neêşîne. Werî bê hekîmo. Hergê dînê xwe dihevînî gidî tê quço tu dermana ji garî dî mevyorî De tu were melhemekê çêke birînê birîndarî mala ji bavê min re ji dûvê helika donî zeytê koka dara evê mircanê a bextê te da me weş xerib de şîrê teyrê barî ez xerib de şîrê teyrê barî Ez ê pêşkêşî hekîmê xwe kim mal halê dinya likê ez ê rê serê van pîrekan herkê begem nekir ber destê xwedê û qirore boyna xatirê birîndarê mala bavê xwe ra pêşkêşî hekîmê xwe kim nuxşeyê derme bika 14 salî evdayelim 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 nebînim evdayelim evdayelim Ew hekîm û bextê te da me birîndarê mala bavê min xeda neêşîne.